Abdullah Aslan, Doğru Haber. Tenê axaftin. Li ser Filistîn û Xezzeyê gelek tişt hatin gotin. Qirkirin her tim hatin şermezarkirin û telînkirin. Hê jî tên şermezarkirin û telînkirin. Rêxistin û saziyên navneteweyî jî bi heman awayî nerazîbûn û bertekan nîşan didin. Welat jî di heman çarçoveyê de daxuyaniyan didin. Lê ev zulm û qirkirin neqediyaye û naqede. Li gorî vê yekê tiştê şaş û xelet heye. Ev yek tê vê maneyê ku kesên ku dibêjin em tiştekî nakin hene. Ya rast tê wê manê ku însanên ku hêza wan heye ku tiştekî bikin lê nakin hene. Ji ber vê yekê niha duayên me bê bersiv û cewab dimînin. Zulm û qetlîam nasekine. Ji bo cînayetê ku li herêmên cuda yên cîhanê qewimîne hesab tê pirsîn. Weqf, saziyên sivîl û dewlet li ber xwe didin. Lê mixabin ev hesasiyet ji bo Xezzeyê nayê dîtin. Cînayetên pîrekan, îstîsmara zarokan, êrîşên li ser camî, mekteb û nexweşxaneyan divê cîhan şiyar bikira. Lê dema ev hemû li Xezzeyê diqewimin, nerazîbûn tenê bi devkî ne û kes gavan navêjin û tê nakevin nav tevger û hereketan. Mehmûd Abbas li meclîsê wek mêvanê bi rûmet axivî û qise kir. Ji bo wî li çepikan xistin, lê dema ku dor tê serkirin, fîliyat û meydanê her tişt beravajî ye, ev hemû tiştan tu tevkariyê û alîkariyê nade sekinandina qirkirin û komkujiyê. Ev ji bo her kesê ku îmkan û firsendê wan hene lê wê tetbîq nake derbas dibe. Neteweyên Yekbûyî jî diaxive lê hêzê çekdar naşîne wir. Ji bo destê Netanyahuyê qatil bişkîne tedbîran nagre û tiştekî din nake. Mehmûd Abbas xwediyê hêzeka eskerî çekdar e, lê ew bi mucahîdên Hemasê re mijûl dibe û her tiştê ku ji destê wî tê dike û hêza berxwedanê zeîf dike. Ji ber vê yekê axaftina Abbas ji bo siyonîstan tu maneyê îfade nake û wan nake nav tirs û endîşeyê. Em dibêjin lê em nakin. Ji ber vê yekê ev rê û rêbaz û metod siyonîstan natirsîne, cesaretê dide wan, wan nasekinîne, bîlakîs wan xurt dike û li qetlîaman sor dike. Divê her kesên xwedî wijdan bala xwe bide vê yekê, axaftin, qisekirin û peyivandin ne bes e. Divê em têkevin nav tevger û hereketê. Dema em diaxivin, pesnê Hemasê didin, qala şehadetê dikin, şehîdan bi bîr tînin, yad dikin, Îsmaîl Heniye, Ebû Ubeyde û mucahîdên din teqdîr dikin, lê em Mehmûd Ebbas wek mêvanê bi romet dawetê meclîsa xwe dikin. Ji min bawer bikin wisa nabe. Lewra em ne li gor hevdû ne, em beravajiyê hevdû ne. Axaftin tên kirin lê em li gor axaftinê hereket nakin, beravajiyê axaftina xwe tev digerin. Ev helwest tewr nake tevger û hereketê, nayê tetbîqkirin. Ji ber vê yekê me nagihîjîne armanc û hedefê xwe. Zaliman ji zulma wan dûr naxîne. Gelo hat fêhmkirinê?